Nêçîrvan Barzanî Serokê Herêma Kurdistanê derbarê biryara Dadgeha Federal a Iraqê daxuyaniyek belav kir û got ku biryara Dadgeha Federal wê kêşeya navbera Hikûmeta Federal a Iraqê û Hikûmeta Herêma Kurdistanê de li ser doseya neftê û gazê aloztir bike. Serokê Herêma Kurdistanê di daxuyaniya xwe de got ku di demê Iraq di rewşeke siyasiya aloz re derbas dibe, bi daxewa biryara Dadgeha Bilinda Federal a Iraqê ku yasaya neft û gaza Herêma Kurdistanê bi nedestûrî zanî, Herêma Kurdistanê gelek dilgiran kir. Her wiha Serokê Herêma Kurdistanê got ku biryara Dadgeha Federal a Iraqê pişt bi yasayeke serdemê rijêma berê ya Iraqê girê daye, binemayên federalî û mafên destûrî yên Herêma Kurdistanê piştguh xistine û ne li gorî destûr û sîstemê federal e û li ser erdê jî ne qabilê bicîkirinê ye. Nêçîrvan Barzanî Serokê Herêma Kurdistanê got jî ku ev biryar wê kêşeya navbera Hikûmeta Federal û Hikûmeta Herêma Kurdistanê de li ser dosyaya neft û gazê aloztir bike ku bi dirêjahiya salên borî hewla çareserkirinê hatiye dan û li çend qonaxan pêngav berev çareseriyê ve hatine avêtin. Serokê Herêma Kurdistanê tekez kir û got li şûna Dadgeha Bilind a Federal ev biryar dabe. Pêwîst bû biryar dabe ku Hikûmeta Federal a Iraqê û Hikûmeta Herêma Kurdistanê lê gorî destûr li ser kêşeyan û pirsa neft û gazê bigihine çareseriyê ku di berjewendiya teveya Iraqê de bê. Di dawiya gotina xwe de Serokê Herêma Kurdistanê got ku çaverê ji Dadgeha Bilind a Federal a Iraqê dikin dûvçûnê bi biryarê de bike û binemayên destûr û sîstemê federal berçav bigire ta ku ew mafên siyasî û yasayî û destûriyên Herêma Kurdistanê newne binpêkirin û ew biryar nebe sedema bêhtir alozkirina rewşa siyasî.